Tê bîra we yan na? Roja 8 vê mehê me behsa keçeke 12 salî ya koçbera Efrînê kiribû ku tevî malbata xwe li Kobanê dima. Ew ji aliyê ciwanên şoreşger ve roja 31 meha dehan sala derbasbûyî ji bo eskeriyê hatibû birin. Wê demê bavê wê beşdarî bultena me bûbû, bultena heft û gotibû ew carekê çûye Hesekê û keça xwe dîtiye lê dîsa keça wî venegerandine. Piştî ku Ferîd Muhammed bi riya Rûdawê daxwaza vegerandina keça xwe kiribû, Meryem keça wî hate vegerandin. Bavê wê Ferîd Muhammed piştî ku keça wî vegeriya ji Rûdawê re got, keça wî niha li mal e û her kesî spas dike ku di vegerandina keça wî ya biçûk de bûne alîkar. Pir kêfxweş bûm keçika min hat û her yekî bînî min înşallah heval bêşekê wan bihesin ê zariyê wan jî vegerînin û vedigerînin heval. Zariya pir re ji xwedî re vedigerînin hew jî bînî min kêfxweş bibin û mala hevala ava be mala giya ava be û eyn qondî ez teng bûm ji dest êşekê min bi televîzyonê re şor kir li enî êşeka min pir bû û ez giya teşekur dikim û ez ji giya memnûn im. Keçika min ji min re vegerandin, bêşeka min hesîn, mala giya ava û bi tehdîd hevalî Mezlûm Ebdî dîsa wî teşekur dikim û her însanekî ku min re yardim kirî ez giya teşekur dikim û ez ji giya memnûn im. Keçika min dew di dî mehê roja pêncşemê mixrib ji min re hat, gihîşte cem min mal. Ez giya memnûn im, ez ji giya teşekur dikim. Û Xwedê quwetekê bi giya de, em gî birê hebin, em gî Kurd in. Av va keçika min e, em ji Efrînê ne, Meryem e. Çavê te ronî bin û kêfa me hat ku keça te vegeriya bi hêviya wê yekê ku hemû zarokên hatine birin li bav û dayikên xwe bêne vegerandin.